Rojnameger Avaşîn Hêlîn derbarê girîngiya hebûna hevgirtina jinan ên rojnamevan bi taybet ên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê axivî. Avaşîn diyar kir ku zimanê netewperestiyê ku civakê li hember hev sor dike pir xeter e ji bo wê rojnamevanên jin divê li hemberî vê baldar bin û zimanê pirrengî, dûrî olperestî, netewperestî û zayendperestiyê bi pêş bixin. Sûriyê di rewşekî pir hesas û ya vekuhêz re derbas dibe. Ji ber bi salan e li Sûriyê şer, pevçûn, koçberî, penaberî, derketina ji derveyî welat, her wekî dîtir kuştin, revandin û her wekî dîtir yanî krîzên aborî û yên mirovahî re bi salan e Sûriyê di nav de jiyan dike. Niha ji bûna ev giştî derxistina holê, bûyîna dengê vê li kêleka li hemberî ewqas şer, krîz yên aborî yên mirovahî, berxwedana heyî ya gelê Sûriyê taybet li Rojavayê Kurdistanê li kêleka wê jî berxwedanekî bêhempa heye ku hîna jî di hemî warên jiyanê de ev berxwedan tê meşandin. Ji bo derxistina vana çapemeniyê taybet hevalên rojnamevan yên di qada rakandinê de çi giştî Sûriyê dibe çi taybet li Rojavayê Kurdistanê dibe kedekî pir mezin dan, xebat dan meşandin ji bo ku van rastiyan ji raya rojnamevan di qadên rakandina Sûriyê de hebû ne ku tunebû. Yanî em vê niha nikarin bêjin yanî qet tune bûn yan jî ji me dest pê kir ne wisa bû ji ber ku hebûn. Lê ema ku bi awayekî wisa azad daxwaza mafê jinan bike ev hinekî sînordarkirî bû. Bi awayekî azad daxwaza mafên xwe yên zagonî yên hiqûqî bike ev hinekî yên destûrî bike ev hinekî sînordarkirî bû û ne destûr ji wan re nedihate danîn yan jî ku bikaribin jin derdên xwe yên parve bikin yê pir jinî be yê tundiya malbatî be tundiya dewletê be tund û tûjiya ku rojane pê re rû bi rû tê him ji aliyê civakê civaka derdora xwe ve him ji aliyê dewletê ve Ev yanî jinan nedikarî bi awayekî serbest van bîne ser. Bûyerê li hemberî jinan tund û tûjiya li hemberî jinan zêdetir dibe. Ji ber ku sûcdar nayên cezakirin, sûcdar nayên deşîfrekirin. Yê ku dike bi xwe dinixumîne, bi xwe vedişêre, bi çîrokên pir vala, bê bingeh senaryoyan ava dikin. Yan di avê de xeniqiye, yan nizanim derketiye, nizanim çi bûye. Yanî ku wisa mirov dema lê guhdar dike mirov dizane bê bingeh e, mirov dizane ne rast in. Ema ruxmê wê jî bêdengiyekî heye. Ev berpirsyartiya me hemî jinan e. Taybet jinên rojnamevan berpirsyartiya me ye. Barê me vî mijarî de gelekî.